Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya Îsmaîlê Herkî digel we daye. Ez ê behs li bûyerekê kem ku li şeva borî demjimêr dûyî şevê teqekê heremekî li yek ji taxên Akrê hate kirin. Ev tax jî ew taxê nû ke eslê taxê Kurdistan e ku yek ji taxên nû yên Akrê ye nêzîkî zankoa Akrê ye. Şivê dî bi duristî demjimêr dûyî şevê bû. Min bi xwe jî gulê bû dengê teqekê zor hate kirin. Xelkek hate ser cadeyan û nerehet bûn û sedem nehate zanîn. Lê piştî me dîvçûnek kirî û me peywendî bi polîsên Akrê kirî, polîsên Akrê ji bo Paytext Mîdya da diyarkirin ku wana dîvçûn kiriye û ew kesên teqê heremekî kiriye hatîne destnîşankirin û hatîne zanîn kêmtir ji 24 demjimêran ew kese dihêne desteserkirin û li dîv yasayê dê riftar gel wan hête kirin. Li dîv gotina ew xelkê akincî wê taxî teqekê heremekî hatiye kirin û gula ber du malan jî keftiye eger kamîremanê min diyar ketin jî cihê gulan jî diyar e. Gule li ber vê malê jî keftiye ku maleka taxê Kurdistan e. Lê bi gotina polîsên Akrê jî kêmtir ji 24 demjimêran ew kesên teqe kirî dihêne desteserkirin. Ew gencên teqe jî kirî bi gotina ew xelkê Akincî ke genc bîne û serxweş bîne û bi trombêlê di nava vê cadayê hatîne û teqekê heremekî kiriye lê piştî dezgehên emnahiyê dîvçûn kiriye hatîne zanîn ka ew kes kî ne û ew genc her xelkê Akrê ne û bi gotina polîsan kêmtir ji 24 demjimêran ew genca dihêne desteserkirin.